قادا وێژە و نویسەڤانیە کوردی لە ڕۆژئاڤایە کوردستانê ڕەزۆyê ئۆسê navekî diyar û berçav bû. Pênûsa wî her û her di xizmeta ziman û peyva kurdî, kelepûr û folklora kurdî de bû. Rezo di piraniya rojname û kovarên binxetê û derveyî wê de jî xwedîket û berhem bû. Bi hestên xwe yên nazik di qada helbestê de jî xwedî berhem bû. Çîrok û kurteçîrok jî dinivîsîn, bi giranî jî li ser berhevkirina folklorê Kurdî dixebitî û çîrok ji zarokan re çêdikir. Rezo gelek berhemên hêja li pey xwe hiştine, wek dîk dîko, li bihinarê, bavê hepûn, şengê û pengê, finda şemal û civîna pêlavan. Gelek nivîs, dîwan û berhemên wî niha ji bo çapê têne amadekirin. Wefata Rezo bûyî derdê giran, dilê piraniya nivîskar û ronakbîrên Rojavayê Kurdistanê bi kûrî êşand ku wan jî bi peyv û nivîsarên xwe bîranîna wî zindî hiştin. Zimanzanê Kurd Deham Abdilfettah li ser koça Rezo nivîsek bi navê Tu çûyî lê tu ji bîr nabî heval nivîsiya û têda wiha dibêje. Ez hîn jî bawer nakim te koça xwe ya dawî kir, te ji nav me bar kir û di kûrahiya bêdengiyê de te rêya xwe girt û çûyî. Gelo rast e tu ji me xeyîdî û bê xatirxwestin te pişta xwe da me û çûyî. Te heval û hogirên xwe di nîvê rê de hiştin û çûyî. Qet bawer nakim tu bi wî dilê xwe yê fireh, dost û hevkarên xwe bi tenê bihêlî. Tu ji dilsoziyê dilsoztirî û tu ji meznahiyê jî mezintirî. Besa Mustafa, Rûdaw.